103 roj in hîn şer û pevçûn li taxên Kobanê berdewam in di navbera hêzên Kurdî û Artêşa Azad li alîkî û rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê li alîkî dîn. Ev şera dijwar bû piştî ku hêzên Kurdî gelek wargehên Dewleta Îslamî xistin bin kontrola xwe. Li rojavayê taxa Miktelê hêzên Kurdî bi operasyoneke leşgerî rabûn, tê de bêhtirî 12 çekdarên Dewleta Îslamî kuştin, di nav wan de emîrekî bi navê Ebû Mis'ab El-Remelî bû. Li derdora dibistana Reş û Muhdesê, hêzên Kurdî bersîva êrişa çekdarên Dewleta Îslamî dan û ev êrişa têk şikandin û ziyaneke mezin gihandin wan. Li bazara Keskayê û herêma Sînaî, ev şera ranewestiya di hundirê 24 demêjmaran de û hêzên Kurdî di vî şerî de dikarîbûn kolaneke din têxin bin kontrola xwe. Hêzên Pêşmerge ji aliyê xwe ve şeş caran wargehên Dewleta Îslamî bi aviştokên giran topbaran kirin li gundên Rojava û Rojhilatî Kobanê. Hêzên Hevgirtina Navdewletî bersîva wan jî hebû, lê bi firokeyan ku heşt caran wargehên Dewleta Îslamî topbaran kirin, ew jî li gundê Termîk, Taxa Sînaa, Miktelê û Taxa Miştenûr. Hêzên Yekîneyên Parastina Gel ji aliyê xwe ve bi daxuyaniyekê tekez kir ku di encama şerê 24 demêjmarên borî de bêhtirî 40 çekdarên Dewleta Îslamî hatine kuştin, termê hêjmarekê ji wan di bin destê hêzên Kurdî de ne. Welat Bekir, Orient News, Kobanî.